Siyasetmedar û wezîr, êk li damezrênerên Partî Demokratî Kurdistan, endamê damezrênerê Komela Brûsik, sernivîserê rojnama Teaxî, cêgirê serokê Komela Essedaqa we Teawun, serokê Êketiya Edîb û Nivîserên Kurd. Salih Ebdullah Yûsivî li devera Bamernê ser bi parêzgeha Dihok li sala 1918 zayînî jiyan hembêza wî diket û dibîte xwedî Paşerojek pir xebat û têkoşan. Bavê wî Ebdallah Necmiddîn El Yûsivî bî. Ji binemala Şêx Yûsivî ya gelek bi nav û deng in li Zaxo bîn. Paşî ka bapîrê wî Necmiddînî Çûbû rexê Bamernê, mela bîn. Dayika wî digotine Seyîd Fatma Mistefa dersê di Quranê didane biçîka vêca meşhûr bibî digotine Seyda Fatma. Salih birayê biçîkê du xwişkan bû, Ayşe û Esma. Piştî dayikbûna wî bi çend mehan babê wî koça dawiyê diket. Ev e hingava êkê ye ku jiyanek tijî mandîbûn çaverê wî diket. Bi rastî jiyana wan a gele zehmet bî çimku hema dapîra min rehmetiyê xwe dane dikirin her sêk. Bes babê min wekî min gulê dibî ji mamê dixwe û heriş biçîkatiyê ewî new'a qiyadek hebî. Biçîk yanî neteweyê kurdî nav wî de hebî yanî hişta biçîk. Salih dibîte şeş sal. Xwendina seretayî li Bamernê dûmahîk înaye. Dîvda bo qonaxa navendî diçît berev Bexda. Qutabiyek zîrek û jêhatî bû. Her wesa dapîra min jî ke Qur'ana pîroz elimandibî. Piştî hîngê piştî xilas kirî seretayî dest pê kir vêca bû Bexda çû Thanawiyet Alil Beyt li wêrê temam kir. Di jiyê 20 salî de li sala 1939ê xwendina amadeyî dûmahîk îne. Edbî te mamosta li Herîr, dîvda çît beriv Bexda li Kolîja Darülulûm li beşê Şerîe xwendina xwe didomîne. Babê min piştî Senewiya Al Beyt xilas kirî bî seyda li bajêrê Herîr. Li wêrê piştî du sala wekî li bajêrê Herîr gelek ew ê dî bî yanî mustemir bî diviya xwendina xwe ew ê dî bikitin. Vêca çû bû kulîca şerîe li Bexda. Li sala 1942 ê. Bi pila nayab kolîjê bi dûmahîk îne. Dîvda wek padaştê zîrekiya wî dihêt navnivîskirin ku li zankoa Ezher bixwîne. Belê kawdanên qursên jiyanê rêgir bûn. Jiyana wan jî geleka zehmet bî bi rastî. Yanî digotî zirûfê me ne baş bîn çi ku babê wî emrê Xwedê kiribî. Xwe xwendina wan jî digotî heger me ser fanûsa me dixwend bi şevê. Bes bi rastî du tişt li ber bîn neşiya biçitin. Êk ji wan ew bî zirûfê wan ê madî bi çekê zehmet bîn. Û ya duwê jî ki çût nav wekî dibêjin alem siyase. Yûsivî li jiyê 28 salî de it hêt damezrandin wek nivîser li dadgeha Mîsil. Her it wê salê de jiyana hevjîniyê digel Letîfa Silêvaneyî pêk diîne. Dîvda it hêt veguhastin Bo Dadgeha Şingal li sala 1954 ê jî it hêt veguhastin bo Dadgeha Zaxo li sala 1958 ê it hêt destnîşankirin wek rêveberê samanên zarokên binjiyê yasayî de. Di sala 1939 ê de Parta Hîwa ji layê çend niştîmanperwerekên Kurd ve hate damezrandin. Li sala 1942 ê Seyda Salih Yûsivî bî bo endamekî çalak di nav evê partê de. Seyda Salih Yûsivî bîr û bawerên wî cêwaz bûn ji bîr û bawerên serkirdatiya evê komalê. Ew digel hindê bû piştevaniya şoreşa Barzan bihête kirin. Li sala 1939 ê padşayê Iraqê Xazî Bi rûdana trompêlê giyanê xwe ji dest da. Li tevaya Iraqê xwepêşandan dirust bûn. Salih Yûsivî û komek li gencên Kurd hestan bi dirustkirina rêxraweka siyasî bi navê Brûsk. Kuştina Melik Xasî mesela muamereka Brîtanî bû. Lewa cihêlêt Iraqê gişo taban Salih Yûsivî ku ku Kurd bû lê mesela me şi'rêt wî yê yê wetanî jî hebûn di pişikdar bû digel digel mudaharata û digel dijî ev wek dibêjin ev muamera hene ya Brîtanî ku ku Melik Xazî wek ew tê gehiştîn wek ew wa zanî û taban li vê lewa karê siyasî jî her her bo destpêkek bo wî yanî taban dafeekê Kurdî bûye bes ev e jî ku mustamar Brîtanya bû û tedexulê di va welata dike bo nexweş bû. Dûmahîka salên sîha, rêkxirawa darker hat dirustkirin, dîvda li sala 1942 ê Salih Yûsivî Peywendiyê bi Hizba Hîwa diket. Li sala 1944 ê der encamê hebûna nakokiyan di navbera serkirdatiya Hizba Hîwa de ev hizbe hat hilweşandin. Salih Yûsivî digel komek li gencên Kurd Parta Rizgarî Kurdistan damezrand. Hizba Hîwa hate damezrandin, gele arîşe tê de çêbîn, layê çep û layê neteweyê Kurd. Di wî wextî de her êkê diviya bo rixê xwe bikêşitin. Bîne du beş. Beşê rastê ew bi Hizba Şoreş hate damezrandin û layê dî jî Hizba Rizgarî Kurd hate damezrandin. Salih Yûsivî taban. Brûsk tesîs kir, piştî taban tu çû digel hêwa wê berdewam bî Hizba Rizgarî jî wekî bijîn ji muesesê tu wê bû. Hizba Rizgarî taban ev berdewamiya henê dayê wek wek pêngavek bû bo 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 xebata xwe. Lê her Hizba Rizgarî jî ew ew umêd nebû ew a Salih Yûsifî rastî daxwaz jî kir. Lewa dimahîkî Hizba Rizgarî digel digel şoreş û digel têgeştinên rastî digel yanî ev a xwe re bo bo Destpêkek ku Partî Demokratê Kurdistan bête damezrandin. Salih Yûsivî êkem hûzanvan têt hejmartin ku di nava hûzanên xwe de rexne li şerîkatên biyanî girtîne, qesîda wî ya bi nav û deng, Qirçeqirça Agirên geş. Salih Yûsifî rastî li vêrê pêşeng e, taybet dijî kompaniyê di gazê. Yanî kompaniyê di gazê her hîngê li wî tê gehiştin û hozan çêkirine derbarê dîwana xwe de dijî mafên taybet yê di van kompaniyê di gazê taybet ya British Petroleum hey yan kompaniya gaza Brîtanî hey. Herwesa taban heke hîn sehkene dîwana wî hozanê wî yanî fi'len yanî ya ya bi Zaxo gotî ya bi Duhokê gotî bi geliyê Duhokê gelek ew gotî bes her heman wesa bi Dîcle û Firata gotî ya bi Şet el Ereb gotî ya bi lewa yanî wekî bijin meşairê wî yanî digel qewimîna şairê wetenî jî yanî lewa dijî mesela îstîmara Brîtanî bû û kompaniyê wa dizanî ku ku parê gazê pêtir bû va kompaniya tenê çû. Yanî çi Mifa nedigehişte miletê Kurd. Her man li ser ewê diya xwe. Vêca ev hozane çêkir ser hindê yanî yê bixwînitin dibînit hemî tişt tê de diyar in. Navê wê hozanê qirça qirça agirê digeşt. Li Bexda li şazdey aba sala 1946 bi têkoşana komek li serkirde û kesatiyên Kurd yên Hizba Rizgarî û Şoreş û Hîwa konferansek hat damezrandin, Hizba Partî Demokratî Kurdistan hat ragihandin, Salih Yûsivî êk li damezrênerên Ev ê hizbê bû. Her heman salê de hate destnîşankirin bibite berpirsê Leqa Mîsilê û piştî hatiye piştî bûye berpirsê Leqa Mîsilê Seyda Salih Yûsifî rolekê kara li devera Behdînan gêra. Her tezra wan de bî ku Serok Barzanî bibite serkirdê vê hizbê. Salih Yûsivî li sala 1961 ê li jiyê 43 salî de têt zîndanîkirin li Bexda, dîvda têt veguhastin bo girtîgeha Mîsil, piştî borîna salekê Têt azadkirin, piştî borîna çend mehekan li azadkirina wî carek din fermana desteserkirina wî têt derkirin. Nakokî peyda dibin di navbera hikûmetê û serkirdatiya kurdî de û yekemîn kes ji layê hikûmetê ve hatiye girtinê Seyda Salih Yûsivî bû, ev çende ji ber wî rolê karîger wê berçav evî wî digêrayî li Leqa Partî li bajarê Mîsilê. Babê min hînge sicnê de bî. Bes piştî derketî peywendî kirin cemaet, cemaet diviyan înqîlabê bikin, Be'thî û qewmî bîn. Diviyan înqîlabê bikine ser Zeîm Qasimî. Di wî wextî de peywendî kirin li gel bavê min. Li sala 1962 ê Yûsivî li Bexda tê destnîşankirin wek berpirsê Liqa Pênca Partî Demokratî Kurdistan. Di heman sal de Li Kongreya Pêncê de wek endamê Komîteya Navendî û Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan hat hilbijartin. Paş maweyekê Seyda Salih Yûsivî tête azadkirin û li demê tête azadkirin bi şêweyekî nihênî ji layê serkirdatiya partî ve tête raspardin bibîte berpirsê leqa partî li bajêrê Bexda. Di vî maweyî de Seyda Salih Yûsivî wek berpirsê leqa partî li Bexda rolekî karîger digel partên siyasî yên Iraqê digêrêt bo hindê da ku rijêma Ebdilkerîm Qasimî ji nav bide. Piştî nakokî di navbera rijêma Ebdilkerîm Qasim û Partî Demokratî Kurdistan dirust bûn, Şorişa Eylûl ser hilda. Li sala 1963 kudeta li ser rijêma Iraqê hat kirin, Salih Yûsivî jî dest tê de hebû. Di vî maweyî de Seyda Salih Yûsivî rolekê kara digêra, taybetî digel wan hevrikên hikûmeta Ebdilkerîm Qasimî û bi taybet pa Hizba Be'es. Salih Yûsivî siyasiyek jêhatî û xwedî diplomasiyetek bihêz li piraniya danûstandinan de ê diger rijêmên Iraqê ji layê Barzaniyê Nemir ve ê dihat destnîşankirin wek danûstankarê Kurd. Demê danûstandin di navbera serkirdayetiya Kurdî û hikûmeta Iraqê de dihatine kirinê, Seyda Salih Yûsivî yek ji wan kesan bûn yê barî bi çareserkirina doza Kurdî bi rêkên aştî diîna. Di vî maweyê de ewî rolekê karîger bi rastî gera bi taybet razîkirina hikûmeta Ebdurehman a Bezazî de bo derêxistina beyannama 29 Huzeyranê sala 1966 ê. Bo wî demî ev beyanname beyannameka giring bû giring bû û Seyda Salih Yûsivî rolekê berçav di vehandina bendên evê beyannamê gêra. Peywendiya navbeyna babê min û cenabê Mela Mistefa el Barzanî gelek hêz bî bi rastî. Vêca û bawerî gelek bi babê me hebî. Vêca daîmen daîmen deyna gel mufewadatê navbeyna Bexda û serkirdayetiya wî. إن نهج الثورة وممارساتها عبر المسيرة الماضية قد أكد عمق التناقض وخطورته بينها وبين الإمبريالية. Ew dema Ehmed Hesen Bekir desthilatê digirte dest, daxwazê li Yûsivî dikin ku wek wezîr beşdarê desthilatê bibît. Belê piştî rawêjkirin digel Barzanî ew daxwaz Dihêt refizkirin. Yanî ne hin di bi dilê wî bî bi rastî. Çunku diviya yanî mesûl bitin ser liqa pêncê ya Bexda. Sedam Husên wek wek bijin wek Salih Yûsifî de de diyar kin bi xirûr axift û hizba Be'th hosa hizba Be'th hosa. Ew dibêjtê dibêjtê baş e tu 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 bi vê şêwazî hosa dibêjî û û vê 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 zexametê de ye quweta Hizba Be'th wê tenê. Bes hîn hîn Ebdurezaq Nayîfî û Îbrahîm Dawûdî hîn hatine ser hikmî bi rêka wan hatine ser hikmî. Ber hindê heko hikmet jî çêkirî heko hikmet çêkirî yanî Salih Yûsifî yanî yanî wesa tê îna derê ku ku şiva qiyada Kurdî jî wesa tê îna derê ku ev ê tişte êdî bin destê Sedam Hisênî yo. Yûsivî di nava jiyana xwe de gelek pile û payên hizbî û hikûmranî û roşinbîrî raperandîne. Peywendiyên berfireh hebûn ê digel çendîn serok û serkirdên eqlîmî mîna Hebîb Bureyqîbe, Muemmer el Qezafî, Yasir Arafat. Salih Yûsifî rastî yanî jimareka wekî dibêjin geleka mezin a ya pila posta hebûye. Yanî em em dibêjîn yanî wezîrê dewle bû her piştî rêkeftinama Îtîfaqiya Adarê. Her wesa serokê Êketiya Nivêser û Pirtûknivêsên Kurd bûye. Serokê Cemiyet wekî dibêjin Seqafe Kurdistanî bûye. Wezareta Dewle bî û her wesa serperiştê liqa 5 bî li Bexda û îşraf dikir ser gelek çalakiya. Di miyana rêkeftina yazdey Adarê, Salih Yûsivî êk li endamên çalakên evê rêkeftinnamê bû. bi nêneratiya gelê Kurd. Însanekî zana bî geletî gehiştî bî. Her tiştekî asê ba General Milla Mistefay virêt kir. Seyda rê kir mufawidata li gel hikûmeta Iraqê pêk hatin ser beyana yazdeh Adarê. Rêkeftina nama aştiyê sala heftê yazdeh Adarê gelek giring bî bo kurd bo kurdîniyê yanî çunku hukmê zatî gehişte kurda. Derbarey bîr û bawerên Seyda Salih Yûsivî yên siyasî em tişên dibêjin Seyda Salih Yûsivî pitir bawerî bi rêkên aştiyê û prensîpên demokrasiyetê diîna. Bi bariya wî eger sîstemekî demokrasî li dever li dewletên dagîrkerên Kurdistanê berqerar bibit, gelê Kurd jî dê şên mafên xwe bi dest xwe ve bînin. Salih Yûsivî xwedî çendîn berhemên edebî û hizrî û roşinbîrî û siyasî ye. Berhemê di bavê min Di govarê Roj Kurdistan de gelet nivîsî, xwe hozanê wî jî dikirine. Her wesayet rojnama Teaxî de ne. Ev hemî ew ê diye înşallah rojeke ez dê kime wek pertûkekê. Piştî niskuwa sala 1975 ê êk li damezrênerên Licna Aştî û Hevkariya Cîhanî li Êraqê bû. Her wesa damezrênerê Parta Sosyalista Êkgirtûa Kurdistanê û serperiştê Sendîkaya Kirêkar û Cotyarên Kurd bû. Nediviya bimînt li Îranê çunku şahê xiyaneteka gele mezin li miletê Kurd kir. Gote cenabê Serok Mela Mistefa Barzanî got ez dê Mihawelekê kim ku gel hikûmeta Iraqê belkî em vê rêkeftina 75ê bisekinînin. Cenabê Serok Barzanî Mela Mistefayî teb'an gelekê êciz bî di wê fetrê de gotê bila. Paş şikestina şoreşa Eylûlê Partek damezrand bi navê Parta Sosyalista Demokrata Kurdistanê. Ev ê partê her zîka her li sala 1976 ê berdewamî da xebata çekdarî. Li 25 ê Huzeyranê li sala 1981 ê Salih Yûsiviyê şoreşvan û siyasetmedar û roşinbîr û roşinhizr û mirovdost bi pîlanek tirsinokane giyanê pakê wî çît def Yezdanê mezin û dilovan. Bi rastî geleka ji wana jî got got du seyaret rengê wan reş hatin beyan bî ji emn û îstîxbarata bî. Sekinîn li wêrê û neçûn heta zanîn ku babê min temam bî. Kes kesê hosa û ev xîbra hosa siyasî hey û ya edebî hey serwetek e. Ji destdana wî fiilen tu tu çû xîbre bi sanahî çênabî xîbre wekî dibêjin emrekê dirêj pê divêtin. Fe ji destdana wî taban bo hereka kurdî bo miletê kurd tiştekî gelek gelek mezin e. Hema hind bîra min tê çi ku min Bi rastî di pencerkê de min berê xwe daye ka ew kî ye cara lê day. Min dît bavê min ê tiştekê tewqî dikitin û hema ew înfîcar çêbû yanî.